لێدەباری هەبوونا بدەهان ji qeyrana mîna qeyrana darayî û aborî û şerê dijî rêxirawa Daeş ya tîrorist û niha jî qeyrana siyasî li herêmê dijwartir lê hatiye. Di navbera aliyên siyasî de roj bi roj kartêkirinê li serwelatiyan dikin û taybet piştî peydabûna şerê ragihandinê di navbera partî û bizava guran da di navbera endamên her du parta li ser tûra komalayetî û gef û hereşa û axiftinên zivir dihêne gotin û vê yekê jî kartêkirin li ser derûnê welatiyan kiriye û rewşenbîr û rojnamevanên dihûkê jî daxwaz dikin ev şere dawî bihêtin. Çara şerê ragihandinê xizmeta çi doza jî naketin berûva jî ki her kêşeka hebît wek vê kêşê master lê diketin ne xizmet kawdanekî wekî kawdanê em virketê da dijîn pêtiviye hemî layên vê berçav wergirin ku barekê giranê ser milê halatiya ev şerê henê jî ki şerekê derûnî ye ev şerê ragihandinê jî bera pitir şerekê derûnî ye kartêkirin yekem car ser hewalatiyê sadet ketin. شر راگهاندنê karîgeriyeka ya mazin ser derûnê xelkî kiriye ser naxê xelkî kiriye ev qonaxa hestiyar da we kiriye ke êdî xelk tehemil nebîtin we xelk dodil bibîtin ji bo yekê dîtina min wekû ragihankarek karîgeriya şerê ragihandinê di berjevan da milletê me daniya di vê qonaxa hestiyara nazik da çûnke demê dijmin û nihes û neyarên me dibînin Kurd nakokin ew kokin û dijî berjevan û xastên xelkê Herêma Kurdistanê rawestin. Mîdyakarek jî dibêjît niha barê li ser milê welatiyan zûrê giran e. Bila partên siyasî barê welatiyan girantir lê nekin. Ev şerê bêjîniya ragihandinê ev ê çêbûyî navbera partî û goran da rastî diyar diket ku serên mezin an serkirdeyên mezinê divan her du layana hêşta neşiyayîne metirsiya li ser Herêma Kurdistanê aqlekê vekirî bixwînin. Belku ew yani mirovên de carat şê hezir biket ku ev şerê ragihandinê nîşane ku ew tirana û yariya şarenivîsê Herêma Kurdistanê dikin yariya û tirana paşeroja vî xelkî û vê herêmê dikin. Li goreyê gotina rojnamevan û rewşenbîrên dihûkê pêtiviya sercem aliyên siyasî kar bikin bû çareserkirina kêşa û qeyrana û dest ji şer û nakûkî û gef lêkirina êgidû berdan çûnkî xizmeta gel û welatî naketin. Beyaramêdî Badînan Sad Duhok.